İsal hengi baran hebu destpêkirina cot û cobaran jî dereng destpêkir. Em navçeya Hezo ya Batmanê piştî ku baran vebû eva çend rojin îdî nav zeviyên çandiniyê de jî li vû tevger zêde bûye. Lalîkî frengî, lalîkî bax û bostan, lalîkî jî danîna tûtunan dest pê kiriye. Ev erdê ku em nav da qasî ku ez ji şitê wan fêm dikim, şit lê frengiyan e. Her sal vê wextê ez dibêjim ev şitil qama wan êpê dibe dirêj bû. Dayê merheba qewet beştere. Çeway başî. Allah baş Xwedê ji razî. Eva çima wey sal dereng ket dayê yan Baran bû. erê. Baran bû şilê bû dereng ket. Şilê me ji tev xirab bûn û êdî ma dereng û masa çêbû. Weşitla dereng danî yan weşitla da Me kiriye ji xwe. erê nana we çend rojê danîye şitlê xwe. Xulû ev çi emêkê ye. Zan mêk bîst rojekê ye. Erê ji ber şilî hêçê nebûne. Ê ber şilî çêne. Her sal vê çaxê çawa we her sal vê çaxê êpê dirêj. Wlat kitene gula. Kitene gula çê baş be. Anê bî sal şilî zaaf bû. Çend don mevayê mala we bixwe yan û te dest xebitin. Na wla emem eşçîne. Hûn îşîne. Ê wla. Baş spasiyet te dikim. Bi vî rengî her sal dibe vê çaxê îdî çiçek didan lê niha jî ji ber ku dereng manekekî qewet beştere. Îsal zivistan weke zivistanê bihar weke biharî. Xuya dike lê hûn dibêjin weke ku xisar li we ketiye xuya dike. Çi ye? İsal baran davet bu. Şili lav bu. Ne baş barîna şilînê baş bû ya. Ola baş bu yarım şükür baş bu ya. Bira 15 roj dereng bigêje çi be? Aynı saço. Ku şilî nebe her sal par mesela halê we xirabtir. Aynı saço. Baş vî devdorê wekî din çi ye? Yel werat bînim di nav erd. Tüm datini şakı viyali. Belê. O başlar. Hûn çawa dikin vana eva ji bo xwarina we yan ji bo firotanî. Bu frotane işime hoyora froş var. Başka li hezoyî çi heye ji bilî frengî bostan çi datînin? Ola savur kötü tün baş. Tün vere gişta. Tün datini. Zêdetir tütûne. Na vere lav tün datini. Baş e tütûne vir ha? Ola bağlı ardı ya bağlı verim ya. Ev tişek hûn niha dikin çi ye? Hûn çapet dikin devdora Ev çapı yani. Normalde çapası. devdora şitla hûn fireh dikin ku xweş hewal de. Kana o basına kana baş bu. Di kêjan mehêda em ê karbin frengî virayî dî bibînin? Haziran Temmuz'da. Temmuz'da. Di Temûzê de digêjî. Ha. Spasiyet te dikim bi vî rengî şilî xweş bû bi rastî jî îsal berhem jî yê zêde bibe lê tenê kêşe ew e ku tozekî dereng dest pê kirine. Hema hûn ji Amedê dertên li ser rê bi rê hûn dikarin bi sedan zeviyê bi vî rengî bibînin ku karker di nav erdan e yê frengî yê xiyar yê em bêjin tûtûn curefekî û sebze ew li vû tevger jî nav zêde biye me xwestem wî rengê bihare bihara ku îsal dereng ketî nîşanî we bidin li ser Rûdawê.